Rojavayê Kurdistanê welatê teyrên baz e. Nêçîra wan teyran jî êdî dest pê kiriye. Nêçîrvanên bazan li çol û deştan kon û çadirên xwe vedidin, bi riya kevok û şebekeyên taybet nêçîrê dikin. Nêçîra teyrên baz yan jî teyrê hur, teyrê azad demeke wê ya taybet heye bêguman her demê ne mûsima wê ye. Lê mûsima wê di salê de diyar e û ev dem e. Her nêçîrvanek nikare nêçîra teyrê baz bike yanî te ne ewqas rehet e te herî teyrekî baz bigirî nêçîra wê bikî. Camêr û nêçîrvanên gelekî bihêz Pispor jêhatî dikarin nêçîra teyrên baz bikin. Bi gotina nêçîrvanan heyr her teyrek li gorî mezinbûn, cure û rengê wê nirx tê diyarkirin ji aliyê bazirganan ve. Pirraniya teyrên baz li Rojavayê Kurdistanê tên girtin ji cureyê şahîn in. Ev navê wan e. Yanî kêm zêde çend salan teyrekî baz tê girtin, nirxê wî teyrê baz ku tê girtin jî şahîn em behs dikin. Hûn zanin çiqas e? Hesab bikin. 200 milyon lîreyên Sûrî. Li Rojavayê Kurdistanê mûsima nêçîra teyrê baz dest pê kiriye. Nêçîrvanên teyrê bazan li çol û deştê kon û çadirên xwe vedidin, bi rêya kevok û torên taybet proseya nêçîrê dikin. Seyd îbara an hîwaye wê mo rizq e kemel. Nêçîr bi xwe mereq e ne rizq e. Wek ku xelk pêşbînî dikin. Nêçîr gelek xercî, ked û pabendî jê re divên. Kesê nêçîrvan mirovekî mereqdar e û zêde diweste û dema teyrekî digire zêde kêfa wî tê. Heta ku biçûk be jî. Nêçîra teyrê baz an teyrê hur û azad demeke xwe ya taybet di salê de heye. Li gel pisporî û jêhatîbûna kesê nêçîrvan, êdî proseya nêçîrê bi ser dikeve. Nêçîr di 15 tebaxê de dest pê dike û heta meha duwazdehê didûme. Ev jî li gor Her navçeyekê dibe. Em derdikevin çolê û refeke kevok berdidin û li benda teyr dimînin. Piraniya teyran ji çiya dadikevin û tên navçeya me. Koça teyran jî ji 15 tebaxê dest pê dike heta dawiya salê. Eger rewşa jîngehê baş be nêçîr tê kirin. Eger baran û serma be nayê kirin. Baştirîn dem ji nêçîrê re demjimêr çarê sibehê ye. Dema teyr birçî be bi asanî tê girtin. Dibe heta nîvro jî nêçîr baş be. Lê dema esrê teyr vedigerin warên xwe. Bi gotina nêçîrvanên teyr û tilûran, her teyrek li gorî mezinbûn, cûr û rengê xwe nirxê wî ji aliyê bazirganan ve tê diyarkirin. Piraniya teyrên li Rojavayê Kurdistanê tên girtin ji corên şahîn in û kêm zêde çend salan teyrekî baz tê girtin ku nirxê wî digihê heta 200 milyon lîrayê Sûrî. Mala we ava be we temaşe kir heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de xatirê.